Wezîrê Derve yê Amerîka hişyariyê dide bi rêveberiya nû ya Sûriyeyê ku dibe di çend hefteyên pêş de şerekî navxweyî di welatê wan derbikeve. Marco Rubio, Wezîrê Derve yê Amerîka di gotarekê de li Komîteya Peywendiyên Derve ya Encumena Pîran ya Amerîka amaje bi vê yekê da ku dibe di çend hefteyan de rêveberiya niha ya Sûriyeyê birûxe û ew welat jî parçe bibe. Wezîrê Derve yê Amerîka di vî warî de ragihand, Nirxandina me bi vî awayî ye, bi eşkereyî bibêjim, dibe ku rêveberiya veguhêz çend hefteyan ji rûxandinê dûr be, ne çend mehan, herweha çend hefteyan dûr be ji şerekî navxwe ku seranserî welat bigire, welat perçe bibe. Wezîrê Derve yê Amerîka di bersiva vê pirsê de ku çima hetanî niha balyozxaneya Amerîka li Şamê venebûye got, ji ber sedemên ewlehiyê wan ev gav neavêtiye. Herwiha Wezîrê Derve yê Amerîka di bersiva vê pirsê de ku çima hetanî niha balyozxaneya welatê xwe li Şamê venekirine got, ji ber sedemên ewlehiyê wan ev gav neavîtine û Marco Rubio dibêje, Em wisa bîr dikin ku ziyan negihêje me lê hinek tişt li Sûriyê hene ku divê bêne berçavkirin ta ku em xwe biparêzin. Mijar tenê ne ev e ku mirov bibine nav welatekî belku Divê mirov bikaribe mirovan ji wî welatî jî derxîne. Eger ziyan gihişte kesekî, divê planek yan jî ya derxistinê hebe. Herwiha ev pirs jî heye ku gelo tu dikarî avahiyê ji êrişê yan jî ji grûbeke çekdar biparêzî? Ji ber ku mixabin hetanî niha hejmareke zêde ji grûbên çekdar li wî welatî digerin bêyî ku bêne kontrolkirin. Ev jî Ev yek ji wan astengiyên sereke ye ku desthilata veguhêz rastî wê hatiye.